Danana qeyûman hevdeme digel behsê germê destpêkirina proseyeke aştî û çareseriyê. Çawa gelo? Gelek spas, serketin dixwazim ji we re, ji hemû temaşevanê Kurdistan 24 re silav û rêz. Ez serî de tiştekî parve bikim. Peyamaka birêz Mesûd Berzanî hebû û wek em bêjin digot ger em roj rojekê em ala partiya daynin, em ala Kurdistanê bilind bikin û bi girêdayî wê ve zî nûnerê xwe yê taybet ê Rojava şande em bên xweseriya Rojava ki ji bo hevdîtina PYD û ENKS'ê pêk bîne. Ew gaveke girîng e, ez birêz Mesûd Berzanî pîroz dikim, serkeftin dixwazim. Di ser de va pirsgirêka qayûm, tayînkirina qayûm berdewam dike. We jî hanî ziman. Em wê tayînkirina qayûm û zîndankirina hevşarederê em bên ê Akdenîzê û hemû endamê meclîsê bi tundî şermezar dikin. Em binçavkirina hevserokê em bêzin Beşîktaş jî, şarederiya Beşîktaşî jî ki binçav kirine û dorhela wir girtine vê siyasetê zî, vê kiryarê zî bi tundî şermezar dikin. Ew şaşiyeke mezin e, xwe ki wek em belê pergala hikûmeta Îtîfaqa Cumhur wek tevlihev biye, bela biyek nizaniye çi bike. Niha Sandiqê didin ber gel, hilbijartin tê rojevê, ji gel re dibêjin ki akp dirûşmaya wê ye, divên sandiq hate ber gel, êdî bes e, wek em bên gotin ya mîlet e, dirûşma wê AKP'ê ev e. Lê sandiq tê ber gel, îradeya gel di sandiqa derdikeve holê, wek em bên çawa li Îstanbulê, em li Îzmirê, li Edenê îradeya gel sandiq de derdikeve, li bajarê Kurdistan zî îradeya gel sandiq de derdikeve. Lê paşiya hilbijartinê AK Partî, Îtîfaqa Cumhur li Kurdistanê êdî li bajarê Tirkiyê zî îrada gel nas nakiye. Ew em bêjin tê vê vateyekê akp, Îtîfaqa Cumhur qanûnê xwe nas nakiye. Tenê wek em bêjin tayîna qayûm nine rojevê de. Di sandiqê de di hilbijartina gelemperî de ya parlamentoyê de Akp em bêjin armanc dikir ki piraniyê destxwexe dervayê de ji MHP'ê wenda kir. Lê dema ke dirije dest bi transfera milletvekiliye kiriye, wek milletvekiliye transfer dike. Yanê di sandiqê de wenda dike, an qayîm dan dike şaredere an zî milletvekiliye transfer dike. Ew têye xwanê ki akp diwenya balte li bivir li nigê xwe dixiye. Niha tiştekî di girîng e. Akp Urfalê me diwên wek Îtîfaqa Cumhur çavsor bûye. Hûn dizanin nehê çile de li Roma li paytexta Îtalya civnek çêbû. Dewletê Rojava ki seriyê wan Amerîka û ê Yekîtiya Ewropa nin li ser mesela Sûriyê hatin cem hevdi. Lê Tirkiye ban nekirin. Tirkiye li ser vê mijarê herî zêde Em bên vekêşiya herî zêde kete tengasiyê û wek destpêda dewlet heye vedigere ser îrada gelê Kurd êdî vedigere ser îrada gelê Tirkiyê jî. Ew tê wê wateyê ki akp min gotiye wek şaş biye nizane ki çi bike. Niha eger tu bêjî ez îrada gel di sandiqê de derket ez nas dikim paşî jî tu qayim tayîn bikî ew diwêniya yanê Êdî bîn bi xwe ketiye. Yanê merî xwe davijî şîvêkê xwe. Ew diwêniya yanê êdî bîn bi xwe ketiye. Yanê merî xwe davijî şîvêkê xon şîv em bên xirab nebe eger bîn bi xwe keve tê çi bikî? Îqtidara akp ya Îtîfaqa Cumhur her daîm qayim tayîn dike, her daîm em bên wekîle transfer dikiye. Xweyekî êdî tirsa ev e ke ev ê sandiqê de dernekeve. Lê hêjayê Çiftiyurek, gotinê cenabê hewa dibêje hemû rast e, durist in lê heman hevpeymaniyê hevpeymaniya nedanîbe çareseriya pirsa Kurd jî navê wê danîbe proseya bêdengkirina çekan jî dîsa mesele bi çareserkirina pirsa Kurd yan jî destpêka çareserkirina vê pirsê dîsa mesele bi çareserkirina pirsa Kurd yan jî destpêka çareserkirina vê pirsê dihête nirxandin û şirovekirin. Boçî ev her du mijare di yek demê de? Gelek. Ew pirsa gelek girîng e. Ew nîzê du mehe bûn qala nizika du mehe bûn qala wek Belê. Nizika du mehe bûn qala çareseriyê dikin. Nav lê nekirine lê dibêjin kin wek em bêjin em dixwazin li derve û li hundir yekitiya xwe, aştiya nav xwe li derve jî bihêz bikin, li derve jî bihêz bikin. Bi kê ve bihêz bikin? Ê eşkere ye ki dixwazin bi Kurda ve li hundir jî li derve aştiya xwe, yekitiya xwe bihêz bikin. Û nav lê nekirin lê car di nav li dur li derveyê sînor em yekitiya xwe, aştiya xwe Em bi navbera Kurda de bihêz bikin, em siyasetê nerm bikin, vekêşanê li holê rakin, lê em bêjin siyasetê nerm bikin, vekêşanê li holê rakin, lê em bêjin siwê êvarê an qayim tayim dikin, em siyasetê qadro binçav dikin an wek em bên wekîle transfer dikin. Ew nabe, nameşe. Bira baş bê baş bê zanîn ki her kes baş bizanibe ki, Li Tirkiyê, li hundirê Tirkiyê her kes baş bizanibe ki li Tirkiyê, li hundirê Tirkiyê de enextarê azadî û demokrasiyê di destê Kurdan de ye. Eger Tirkiye daxwaz dike ki, armanc dike ki li hundirê Tirkiyê de demokrasiya xwe, azadiya xwe bihêz bike, baş bizanibe ki li dijî Kurda, Li dijî destkeftiyên Kurda, li dijî em bikin şarederê Kurda gav bavije, sibê êvarê zor û zordestiyê li dijî siyasetê Kurd, kadroyê Kurda pêk bîne, ew li hundirê Tirkiyê demokrasî jî pê li dijî siyasetê Kurd, kadroyê Kurda pêk bîne, ew li hundirê Tirkiyê demokrasî jî pêk nê, aşîtî jî pêk nê, azadî jî pêk nê. Ya di, eger Tirkiye armanc dike ki li derveyê sînor, Aha. Aha, aha min xwest li ser vê bisekinim hêjaya Çiftiyurek. Pirsa Kurd li her parçeyekî Kurdistanê çareserkirina wê xozaya çareserkirina pirsa Kurd cuda ye ji parçeyeke din. Boçî li Bakurê Kurdistanê em bêjin Dem Partî cenabê hewe jî parlamenter ser bi wan e. Bi yek pakêjê daxwaza çareserkirina pirsa Kurd hem Bakur hem jî Rojavayê Kurdistanê diket. Sedem çi ne yanî li paş vê hin şirove hene dibe Bakur hem jî Rojavayê Kurdistanê diket. Sedem çi ne yanî li paş vê hin şirove hene dibêjin Dem Partî yan jî ew aliyê Dem Partî qirara xwe ji wan digire naxwazin pirsa Kurd li Bakur çareser be naxwazin rehetî bo Kurdên Rojava were. Eve rast e? Gelek spas dikim. Di kok de ew şaşiyeke mezin e ew gotina, yanî em bên Deng Partî yan siyaseta Kurd armanc nake ki pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê çareser bibe an jî li Rojavayê Kurdistanê li parçeyê din bê çareserkirin. Ewqas kadroyê Dem Partî, ewqat kadroyên siyaseta Kurd her roj bi dehan tên binçavkirin û têne zîndankirin. Ew ji bo mesela Kurd e, ji bo mesela Kurdistanê ye. Ew propagandaya Îtîfaqa Cumhur e, di kok de jî şaş e û derev e. Eger Îtîfaqa Cumhur daxwaz dike ki, Daxwaz dike ki mesela Kurd çareser bike, bira serî de nav Cumhur daxwaz dike ki daxwaz dike ki mesela Kurd çareser bike, bira serî de navê pêvajoyê lê bike. Bira bê va mesela Kurd e. Mesela Kurdistanê ye, ez daxwaz armanc dim ki mesela Kurdistanê li hundir jî li derve çareser bike. Ema mesela Kurd tev bi bêdengkirina çekan ve girêdayî nîne, hêjayê Çiftiyurek, cenabê hewa jî baş dizanîtin. Kurdên yên serbixwe hene, Kurd hene aliyên din in, fikr û ramanên wan cuda ne. Kurd hene daxwaza dewleteke serbixwe dikin, daxwaza federaliyetê dikin. Ê weke dem partiyê nîne meselen bêjin Tirkiyeke demokrat û biratiya gelan. Cenabê we vê jî zane. Gelek sipas mala ve mizî berdamî de axiftina xwe de min ê ew bigotana. Yanî mesela Kurdistanê belê tenê mesela dem Partiyê nine. Hemû partî û rêxistin û kadroyê serbixwe nin. Ji bo wê helwesteke me jî ye li Kurdistana Bakur em armanc dikin kî me hîn diyar nekiriye li Kurdistana Bakur em îtîfaqeke berfireh pêk bînin wek em bên ji bo muhatabiyê. Hemû partî, rêxistin, seyda, mele, rewşenbîr wek. Dem Partî di meclîsê de va Îtîfaqa Cumhur zî divê ke em di meclîsê de vê mesela çareser bikin. Di meclîsê de muhatabê em bên Îtîfaqa Cumhur Dem Partî ye. Ama mesela Kurd li Kurdistana Bakur tenê di meclîsê de neyê çareserkirin. Ji bo wê jî muhatab zî tenê Dem Partî nine. Bakur tenê di meclîsê de neyê çareserkirin. Ji bo wê jî muhatab zî tenê Dem Partî nine. Îtîfaqa Cumhur zî bira baş bizanibe ki dixwaze mesela Kurd çareser bike, bi rûyê xwe vegire hemû partiyê Kurda, rêxistinê Kurda. Baş e, di meclîsê de em zî dixwaz dikin ki bê çare, bê min niqaşkirin. Lê mesela Kurd rast e, tenê Dem Partî nine, hemû partî û rêxistin û kadro û şexsiyetê bi xwe ne. Belê, gelek spas hêjayê Sînan Çîftyorek, Parlamenterê Dem Partiyê Wanê ji Amedê. Tu her hebî.